Berî 24 saetan ji vekirina sandiqan, bavê Yamin 12 sal ji xwe rêvebirinê di xewnekê de kurt dike. Siberojeke çêtir ji bo zarokên xwe di welatekî ku cihê her kesî tê de bibe. Ew vê şêwazê hilbijartinê red dike û wekî paşveçûnekê ji nirxê demokrasî û dadperweriyê dibîne, yên ku gelê Sûrî ji bo wan qurbanî dane. Mewatinekî Sûriyê me ji bajarê Kobanê me sewta min dîsa xwarine. Întixab dibin, întixab lazim e sandiq vebin li gundan, bajaran û li gundewaran nîzamî her kes sewtê xwe her bide. Mana wanî bes ele teyînat kirine ez vana eceb me mesel dikin nakin vana Kurdê girêdayîne mesderê van çi ye hikûmetê wanî kêfî xwe kirê vaya ji heqekî me xwarê ye. Ev nerazîbûna li ser asta kolanê Mûsa Kino berpirsê Partiya El Wehdê li Kobanî werdigerîne zimanê jimaran û hesabên siyasî. Kino yê ku vekişîna xwe ji berbijêriyê ragihand, veqetandina du kursiyan ji bo Kobanî û sê ji bo Cezîrê wekî bêedaleteke aşkere di mafê Kurdan de dibîne. Ew her wiha destnîşan dike ku komîteya hilbijartinê ji hêla komîteyeke biçûk ve hatiye destnîşankirin da ku ejnideyên taybet derbas bikin. Beşar Esed ket, hinekî îstîqrar çêbê, eman çêbê yanî karibûn hilbijartin ele mistewa gel gî bikirina yanî. Yanî ne hewcî mesela lijnê fer'iyê çêkin ê encûmanê şaxekê çêkin pênc kes in, şeş kes in her yek taba ecîdakê her yek hesakê jê re teîn bikin ji sed kesî yanî vê bi hey'ê naxibê kin û mireşehin jî here di vir de întîxab be. Hilbijartin li vir dest pê kirin û bi serkeftina du berbijêran bi dawî bûn. Endamên Komîsyona Bilind a Hilbijartinê diyar dikin ku sedema birêveçûna proseyê hilbijartinê bi vê şêwazê vedigere şert û mercên heyî yên Sûriyeyê ku ew jî nebûna aramiya ewlehî û pêlên koçberî û derbideriyê ne. في ظروف يعني صعبة جدا ظروف الحرب. Di şert û mercên pir dijwar de şertên şer, dema ku rejîma pûçbûyî êrîşî gelê Sûriyê kir, koçberiya Sûriyan ber bi welatên cîran, Ewropa û herêmên din ve û ji cihên wan ên rûniştinê yên resen ber bi cihên din ve, ji ber vê yekê ev yek bû sedema guhertina pêkhateyên demografîk di nav civakan de. Lewra pir zehmet e ku hilbijartinên rasterast çêbibin da ku beşdariya gel hebe. Yani yani muşarekî şe'bî. Derbarê rêjayê nûnertiya Kurdî di berlemanê de, endamên komîsyonê diyar dikin ku temamkirina rêjayê diyarkirî wê piştî bidawîbûna hilbijartinê çêbibe û serokê hikûmeta demkî wê kêmasî tiji bike û endamên mayî destnîşan bike. Mesela nûnertiya Kurda di hundirê encûmana gel de Îro encamê yanî wê hilbijartinê û hilbijartinên ku li parêzgeha Hesekê çêdibin li gorî wê kêmaniyê gorî statîstîka Kurda hebûna Kurda li ser seranserê Sûriyê di wir de ji mafê serokkomar ku nûnertiya nûnertîk dadmendî ji Kurda ji hemû pêkhatê Sûrî re ê ku nûnertiya wan di van hilbijartina de peyde nebûbin. Li gel bi dawîbûna hilbijartinên berlemanî li seranserî Sûriyeyê û beşdariya Kurdan tê de, çalakvan û siyasetmedar radigihînin ku şerê herî mezin û rastîn ê ji bo destxistina mafê Kurdan di destûra nû ya Sûrî de dest pê dike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.